Ev der navçeya navendî ya Rezan ya Diyarbekirê ye. Li gorî daneyên fermî serjimêra wê nêzî 400 hezarî ye. Bi vê yekê ji sih parêzgehên li Bakur û Tirkiyeyê mezintir e. Piraniya şêniyên vê navçeyê ew in ku ji ber şer û aloziyên di salên 1990 de gundewarên xwe bi cih hiştine. Ji ber derfetên kêm ên aboriyê li vê navçeyê avahî li ber hev hatine avakirin. Ji bo kolan bên firehkirin û avahiyên nûjen bên avakirin, Wezareta Bajarvanî û Hawirdorê ya Tirkiyeyê biryara ji nûveavakirina hin taxên navçeyê da. Şaredarê navçeya Rezan Huseyîn Beyoğlu got, Projeya nûjenkirinê ji aliyê Serokkomar Recep Tayyip Erdogan ve hatiye pesendkirin û dê navçeyê ji niha xweştir bikin. Li gorî gotinên şaredarî dê ti niştecih neyên mexdûrkirin û nirxekê ku şêniyan jî keyfxweş bike dê bi xaniyan were dayîn. Tu hebekî ferdekî bax xelqê Baxlarê xwediyê avayiyê Baxlarê tu kesekî mexdûr nabe. Dewlet ya yê diçûna wî de perê wan bide wan, ya yê xanî bide wan, ya jî dişûna van avayiyê nû de ku em çê bikin di wê de em ê dewlet xanî bide wan. Yanê ana em bêjin avayiya wan a ku em bibêjin belkî degera wî 50-60 hezar be, dewlet en az ê du sê qat zêdetir bide kê. Li gorî ragihandina şaredarê navçeyê, heta niha li navçeyê 250 xaniyên vale û xirabe hatine hilweşandin û xebatên bi vî rengî dê berdewam bin. Îlhamî Altun ev sê heyam e ku muxtariya taxa Qeynartepe dike û dibêje ew jî piştgiriya ji nû ve avakirinê dikin. Lê belê divê rê li ber mexdûriyeta tu welatiyekê neyê vekirin. Kentsel dönüşüm me desteklemiş kir yani me destek da ama ki insanê me mağdur nebe. Yani gerçek heqê wan were ortê û ew insanê ku zaten 20 milyar 30 milyar ki perê wî hevî hatiye ji xwe re du oda sendiye yerleşmiş biye. Van insana gere mağdur nabe gerçek heqê wî were ortê. Bir de bir bir bi muxtarê mehelê re bi xelqê mehelê re bi heyetê mehelê re bi rûspiyê mehelê re toplantî çêbin civin çêbibin ku insanê me bigên heqê xwe mağdur nebin. Rezan navça herî mezin ya Diyarbekirê ye. Piraniya niştecihên vê taxê xizan in û di nav zehmetiyan de dikarin debara malbata xwe bikin. Hinek niştecih ji 40 salan zêdetir in ku li vê navçeyê dijîn. Hilweşandina mal û jinavbirina kuçe û kolanên wa her çiqas li wan giran bê jî ew jî dixwazin ku di xaniyê nû de bijîn û zarokên wan li parkan di nav aramiyê de bin. Piraniya niştecihan jî piştgiriya ji nû ve avakirinê dikin. Em dixwazin xera bira xanî xweş çêbe, bira baxçê wan hebe, bira parkê wan hebe, bira gedê me rehet derbas bin, tê de bilîzin. Em her ber cîranê xweşikî rûnin, em nika mehela xwe de rûnin. Berê em ber ev rû diniştin, em ana nikan ber ev rûnin. Bira em ji vira herin, vira boğulmîş bûne, sokak tengin, gedê me nikane herin derve, em nikane yaşama bikin. 95'ê de ez hatime vê derê. Heta ana li vir im. Wele dekin nuh ava bikise daha baş e. Vira vira xerab bûyî zatî. Xerab em jî dixwazin xerab bikin. Li gorî ragihandina rayedarên şaredariyê, piştî hilweşandina xaniyên xirabe dê bi her şêniyên taxê re hevdîtin bên kirin û nirxê xaniyên wan dê bên destnîşankirin û dûvre dê xebatên ji nû ve avakirinê dest pê bikin. Şêniyên navçeyê dibêjin, ji xwe ew bi koçkirina ji gundewarên xwe mexdûr bûne, bila xaniyên wan bên nûjenkirin, lê belê bila careke din neyên mexdûrkirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.